بودەمێ نێزیکی مەهەکەیە پرۆسێسا دووبارە پشکنینە نوژداری ji bo kêm endaman dest pê kiriye bi biryara hikûmeta herêmê bi merema pêdaçûneveyê di rêja kêm endamiyê da bi awayekî ku ji rêja 65 sadê kêmtir nebît. Lê kêm endam û kesûkarên wan gileyê ji zêdebûna vê rêjê dikin û amajê jî dikin ku wastekarî jî di van vavartinan da heye. Ev biryareya xelet e. 65 sadê kêmtir jî lazim e her moçê xwe wergirît. Wextê moçî newergirît ew kêm endam ew neşî çişûla biket. Wextê neşiya çişûla biket madê berhemekî ji kîveynît ku xwe pê bixwedan ket. Çawa qedirêtkin vê gavê nasê xwe tu dekî jûr ve tu dê derecê wî zêdekî yê feqîrî demê til dirahe. Yê min 65 çi nedan min berê xwe 8 milyon min pê wî dayîn. Ev sernivîsiyahên xwendewarin 8 milyon min pê wî dayî ev derece evê dî dan min çi dibêjin mew'e dan min got here 26 24 heyva deh were. مانه و همه خسارت ابو هول ددري استا بو چاره سرکردنی او گرفته د هەمبەردا وەزیرê کار û karûbarên civakî dibêjît her welatiyekê wastekariyê bibînît dişêt birêya saziyên wezareta wan skalayê tomar biket û ew ê dîvdaçûn û pêrabûnên yasayî bigirne ber. هاوڵاتیەک ببینی حالەتێکی وا ڕووبدا بۆی هەیە ڕاستەوخۆ داواکاری پێشکەش بە من بکات بە ڕێوبەرایەتی گشتی ئێمە بکە ئێمە بە دوواداچوون دەکەین و ڕێکاری یاسایی لە بەردەم ئەو شتانە دەگرینە بەر لە هەر شتێکشمان بینی بێ ڕاستەوخۆ ئجرایی قانونیمان لەگەڵ کردو شتی وا نابێ ببێت. Gîrûbûna dubare pişkinînên nûjdarî li Duhokê ji gazindeyên berdewamên kêm endaman e. Lê nihada ji bo çareseriyê wê lijnên pişkinînên nûjdarî li Duhokê li demê êvarî jî dest bi karkirinê bikin. Em lijna nabînan û lijna xînê û lijna otîzmê û lijna mindalan em dişên xilaskeyn. Bes ya cesteyî û derûnî me pêçê nabîn em sê heyva de xilaskeyn. Bo çareseriyê em nûkê gel cenabî wezîrî axiftin wezîrê kar evî gote me we'ed dame ku em bişîn û lijnê êvariya vekeyn belku du lijna bes bû cesteyî doktorê me saet yek û nîv dû bihên heta du seheta. Li Sinûrê parêzgeha Duhokê wê dubare pişkinînên nûjdarî bû 28,000 kêm endaman bihêne kirin di demekê da bi derbasbûna mehekê tanha 3710 kêm endaman pişkinîn bû hatîne kirin. Di gel da bizav di berdewamin ji bo bidawî înana vê prosê di demê xwe yê diyarkirî da ku du mehin. Dilşad Hîmû NRT Duhok.